Min zarokîniyê çi kiribû? Ji biçîkaniyê, taban ji biçîkatiyê ez yê mezin bûyim. Ez molê de her kesekî heye yanî mirov divêt rastiyê bêjitin, tişt rastiyê çêtirî ne. Ez piçekê nerehet bûm. Min îzaşa mala xwe dikir ya deybabet xwe dikir. Medresê de gele cara min hîle lê dikirin ez çûm min gotê ez ê çûyim û min ders lê dan ez hatim. Ez gelek taban yê pêşeman im. Û min harîkariya bavê xwe nedikir. Bavê min gelek aciz bû an ku dê toret bû ji min. Û ez wê jî gelekê pêşeman im ez ê xwezî heta vê gavê ew tiştê wî got bo Min got boyê belê. Yo çiyo jê derketî xwedê jê razî bî û hemî bi sermana. Ev malê de ya li bîra min yanî em çar bira û du xîşk bûn ya li bîra min ku em malê de çunku xîşkeka dijî me hebû berî berî ku em bîra me bihêtan em berî bibîn ew çi navê şîkir bû. Navê bavê min Abdullah Mîro bû. Navê dayika min Xalbet bû. Birayek min hey navê Cemal e, ez Celal im. Yêdî Mesûd e, yêdî min da. Yê biçîktirê Kemal e û xîşkên me jî Cemîa û Nesîma û Abîda ye. Ez çûme medresê, li medresê jî her wesa Ez gelet quta piştî vê gavê nebû. Vê gavê mamostê vê gavê xuziyet hewe. Gelî zaroka wallahi rehmê pat ben. Wallahi ew ew dol me don vêca ne husa, xuzî husa ba. Hu mastera sertîlê do. Dest bû me nedmo. El seyê îbtîdaiyê el gotî Turo be Min gelek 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 heş karê hunerî dikiriye yê ekteriyê re bim. Got robe tu dihê ser mesrehê bû me mesrehiyekê çêkey em ê bera xwe deyne herekê te dilê me ne. Lê çike em gotî biye doktor. Ya li bîra min ez bûme doktor êgîdî nedef min بيجا رحلة رحلة دانان خريت صفتاندين و پرده که چکی دو جیت هیل وی قامه وی قامه دستی تکشن و دگرن دستی و بو ازل سر کرسی کی و میزامنال بر من و رینشتی ما یک هات گو دکتر از که می گلکی دیجیتن از گلکی نساخم من کفشکێکێ ماستیم گوتە ئەڤە ماستە گوتە من کفشکێک لێ دۆ مخوار و گلاسێکی ئاوێژی لێرێ بوو من بەخوار و من خۆ شڵقان من گوتێ دێوکێ هە دێ تێدا بیتە ئاڤە ماست دێ وەکی دەرمانی لێت ئەوە یۆل بیرا من یعنی ساڵە سەفا سێ ابتدایی و من ساڵە 88 88 89 سێ متوسطê li gundê Qedişê min xilas bî. Li dihecim tîbûnem me gelek heval û biradera qosik me hebûn me cam şikandin. Lewa vê gavê hemî tiştê digunda û yê tevê dî hemiyê serê me diheyr em zanîn ka çawa ya çawa nîne û çi dikir û çi nedikir û me jiyara gunda xiriya hekû dibêjin me ji ber kir. Ser êk û du meşkan. Yani em pêşemanî çunku hevalînî gelek xweş e. Heta vê gavê em wan hevala dibînîn ev ê berê eko em rad bûyne êk û du û em zidê êk û du rad bûyn. Wextê em êk û du dibînîn em em bazîne êk û du. Ser û stoyê têk û du ve moçî dikin. Keyfa me gelek pêk têtin. Êh vêca em dê re bînîne sehbeta hunerî. Destpêkê 91ê wextê em hatîn û bû revîna me û em zivrîne ve me dest bi şûlê şanogeriyê kir. Me karê şanogeriyê kir çend karek me kirin ser Zihakî û Kaweyî û Newrozê û Piştî hingê me hevalek hebû biraderê me Şaban Silêman li FM Sersinkê kar dikir. Ewî hindek şûrên me dîtin û caba me virê kire Sersinkê. Em çûn me bo radyoyê hindek şûl bo radyoyê kirin û şûlê baş. Wî wextî de ew bû ya bizax bû. Her piştî hingê televizyona me ya mehellî ya Kurdistan hingê televizyona xebat bû. Me du deqa heta sê deqa nedigeheşte pênc deqa me hindek karê biçî dikirin gel peyama êvarî ta texwarê. Piştî dîtî pîçekê ya baş e û ya xweş e û xelkekî yê mutabiet ketin. Hez kir em pîçe zêde bikin. Em supasya wan jî dikin û supasya wan hevala dikin jî em paldoy nevî şûlî wekî Şaban Silêmanî, Gazî Seîd Bomernî, Dilşad Salih Amêdî, vê gavê li vêrê ne li Elmanya, supasya Mihemed Abdullah dikin, Seydayê Mihemed Abdullah, lijna me ya Amêdiyê, hemî hevalên me yê komê kit kite, hemiya pêk vebûn, em wekî zincîrê pêk vebûn me xwe girt û di berê jî de hinde heval me hebûn, wextê me destpêkê şûl dikir pêk ve Ehmed bû digotê Tefşo, digotê Yasîn û hişyarê me misawir ewî gelek zehmeta birî, me ve ya birî wekî misawir û wekî ixrac û hemî hevala. Ez neşêm navê xwe re bêjim. Ez bîneran ez neşêm hin serê we gêş kem. Me karê xwe berdewamî da ser. Heta me bû televizyona satelayta me ya fezaiya şûl kirî ya Kurdistan TV me komeka temsîliya bûn çêkirî û em gelekê mêvan kirîn û Me bû televizyona Vîn TV'ya şûr kirî û qerqeşe û fiftî fiftî û temsîlî me bû çêkirîn û me bû ji derveyê çêkirîn tîcarî me şûr kirîn û me bû dezgaya rewşenbîriya şûr kirî û me bû yanî gelek ciha me bû şûr kirîn me sala 93 heta nûke Em berdewam bîn şûlê xwe de. Destpêka şûlê me kirî jî ya li bîra min yani ya ez zanim dabeşkirina erzaqî bû ser xelkî. Wextê hîngê salê 93 û 94 û wextê bû xebsat gotî erzaqî hatî em hemî pêk ve çûn erzaqî bîra min têt me sînk min bû ez çûme min gotê ka bû erzaqê me. Ez çûm min gotê ka erzaqê me jî. Gotî bira ka dê were ez bi te zeyta te bikeme kîrê min gotê bikeme sînî. Û te amaneke toyê tê min got ne ne wê jî bikeme sînî. Birica te min gotê bike yani min divê hemû bes bibem bibem yani bikene hemî tişte bikene bes ez jî bi xwe tiştekî bi dest xwe vebînim. Hint nexweşî bû hint. Piştî yani komedî jî bû bes ku me diyar dikir yani ev erzaq xwe tiştekê mezin e dazî biçînî. Nav me hêşta hêşta xilas nebûy. Piştî me vêca dest bi karê xwe kir û em li kîrê pîçekê bihatîne bernyas ya herçê wextê ku ez ser darê ketîm ser piştê ketîm ji tirsa da Wexteka gelek ya nexweşî bû twêrê da û ya dî jî ya malay wextê ku jinê li min me diketin Wî mewqifî ji da muxricê me Şaban Silêmanî gotî heke tu bişê şeqê danê nehêl paşî çavkira min gote min dê yella heke tu bişê pîçekê la danê. Wextê dibêjte min kurê min ez çi dibêm dê tu wê bêjî ez jî her dibêmê kurê min ez çi dibêm dê tu wê bêjî bêt ne ew ya min ne ew ne ya te ye dibêmê ne ew ya min ne ew ne ya te ye bêtin we ev ev cahile bû mişkînî ne dibêmê ev cahile şkî veyne. Bi tu cahilî û tu nazanî ebi min tu cahilî û tu nazanî muhim yani bîra min têtin şeqek dana min min jî hema şiwe hemasetê û muxricê dibête min danê min gote çereq lojê girt wê rojê bû bi gele nexweş bû ew jî aciz bû gotî ma wisa danin şeqê wisa da min got ma yaş min ve wisa ye gelek mewqifê bi serê me hatîn carekî em çûne Me lefe li gel xwe birbûn elagekê lefa em çibûn meşûl kir ya xizînê bû kulin xizîne ye. Navê temsîliyê kulin xizîne ye. Em çûn Xelîl yê birsî bû. Her duhê tu çî dibêjtin ez yê birsî me. Zadîlkî de bixwim mê dihere lefekê elagey bîne derê bixwim. Xelîlê me çû lefe bi nîvî nekir, mixricê me aciz bû, derhênerê me aciz bû, elage ji destî nader û û çiyayê da havêt. Berê me xira mal lefa. Me got ya Rabî belkî mu elage ne feqî bî biçîn yani tiştek ma bîte tê de bixwîn. Ev jî bi serê me hatî. Axir şûlê me me kirî bû ji derve me temsîliyekê dibê yani filmekî dibêjnê filmê ax. Ew dimayiya şûliye karê me ye. Rolê min ew gelek tişt serê min tên û kurê min mişkîlat ketin û kurek min hey mişkîlat ketin û heşêkê dike yani çe belaxuşêkê venaketin û ez têm îhana wî dikem û di vêrê de gelek moyê xwe şûla diketin ez.